Her derbarê vê mijarê de ez ê ji bo agahiyên zêdetir biçim gel hevkara xwe Vivian Fetah. Vivian dema te xweş be, ji xwe me di nûçeya xwe de jî behs kir ku HSD ragihandiye wan du dron xistine û bi belge ragihandiye ku ew dron ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine. DAIŞ jî li wan herêmên ku em bêjin hêzên hikûmeta Sûriyê lê dimînin. Ji aliyekî din jî em bêjin hikûmetê ragihand ku HSD êrîşî wan kirine û du kesên ji hêzên wan, artêşa wan em bêjin kuştine. Zanyariyên gel te çi ne derbarê vê mijarê de? Belê Warşîn ev pirsgirêk û aloziyên ku di navbera her du aliyan de derketine ne îro di roj in. Bi rastî ev deh roj li wê navçeyê bi taybetî gundewarê di navbera gundewarê Rojhilatî Reqa wate ew gundewarên ku dikevin di navbera Reqa û Dêra Zorê de ev heyama deh rojan e aloziyan bi xwe ve dibîne lê di du rojên dawî de gelekî asta pevçûnan zêdetir bû. Di encamê de şer û pevçûnên berdewam bi awayekî yanî carna şer çêdibe, carna disekine li wan her du navçeyan, bi taybet li her du gundê Xanim û Me'dan li wir pirsgirêk û alozî di navbera hêzên her du aliyan de hene, çêbûne. Her du dronên ku ji aliyê Hêzên Sûriya Demokrat ji hatiye xwarê, ketine xwarê, ku Hêzên Sûriya Demokrat ew xistina xwarê Warşîn, ew her du dron cûrên Yek jê cûrê Matrîk MC ye û yek jê cûrê FPV ye ku ev her du du dronên ji aliyê hêzên hikûmetê ve hatibûn şandin ji bo navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de lê ketibûn xwarê, hatibûn xistin ji ber îca dema ku dikevin xwarê hinek zanyarî bêguman di riya wan dronan de tên bidestxistin ji xwe Hêzên Sûriya Demokrat belav kirin ew dîmen. Ew jî tê de di wan dîmenan de piştrast dibe yek alî dibe kesin ku alên DAIŞ'ê li wan e di wan dîmenan de yanî li ser piyê wê hêzê derdikeve. Ev dîmen jî ji xwe ji aliyê HSD'ê ve hatine belavkirin ku wê yekê piştrast dike ku kesên ser bi DAIŞ'ê ve beşdar in di wan şerê di wî şerê ku li dijî HSD'ê li wê navçeyê tê kirin. Hikûmeta Sûriyê ji aliyê xwe ve dibêje, Wezareta Berevaniyê jî dibêje ku HSD êrîşî wan dike. Alozî di navbera her du aliyan de berdewam e lê tiştê ku heye Hevpeymaniya Navdewletî jî agahdar e derbarê vî şerî. Ew bi HSD'ê re beşdar e, dizane van zanyariyan û li wir ew êrîşên ku têne encamdan jî dişopîne. Hevpeymaniya Navdewletî bi serpereştiya Amerîkayê palpiştiya HSD'ê dike tenanet di vî şerî de jî. Îca heta danê sibeha îro jî alozî Warşîn li wê navçeyê hebû di navbera her du hêzan de. Belê Vivian ez dixwazim li ser vê xalê jî pirseke ji te bikim. Em zû bi zû dibînin wan dîmenan alên DAIŞ'ê li ser milê hinek kesên di nava artêşa Sûriyê de. Em zû bi zû wan tiştan dibînin. Hikûmet qet em bêjin komêntên wan, nêrînên wan li ser vê yekê tune ye. Gelekî ew alana li her derê nek tenê li warê di qada siyasî de tê dîtin yan jî di qada serbazî de li Şamê. Li gelek cihan ev alaya tê dîtin heta roja îro jî. Lê hikûmet her çende bi awayekî fermî bêguman ti daxuyanî li ser vê mijarê nedaye û nade lê dibîne ku ev ev gotin Ya jî ev manşêta ku tê nivîsandin ne tenê girêdayî DAIŞ'ê ye. Yanî mirov dikare bêje hevokeke îslamî ye, girêdayî îslamê ye, nek taybet ji bo DAIŞ'ê ye. Wek bi vê nêrînê ev serederiyê bi vê mijarê re dike. Ji ber ji ber vê yekê gelek caran heta niha li ser otombêlan, li ser piyên serbazan, li ser pişta serbazan li gelek navçeyan, li gelek cihan ev alaya bi berdewamî li navçeyên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de tê dîtin. Her çende hikûmet bi fermî komentê nake, daxuyaniyê li ser nade lê diyar e ew dibîne ev gotin yan jî ev hevok ne tenê ya DAIŞ'ê ye, hevokeke bi nêrîna wan îslamî ye. Belê, gelek spas ji bo zanyariyên te. Hevkara me Vivian Fetah li Şamê li gel me bû. Dest xweş.